Silav û rêz ji beşê Kurdî yê Dengê Amerîka li Washington her kes bawer dike ku digel dest bi karbûna Serokwezîrê nû yê Iraqê Mustafa El Kazimî ew ê serkeftî be. Her çawa be ji rûyê siyasî û ji rûyê piştevaniya xelkê ji bo hikûmeta wî. Lê gelo ew ê çendî pêkirtiyê destûrî be berova jî tevaya serokwezîrên ku berî wî hatîn. Digel me ji bo şirovekirina vî babetî Doktor Azad Doskî rawêjkarê yasayî ji bajarê Silêmaniyê. Doktor Azad spas bo demê te. Kazimî heta çendê dê pêgirî destûrê Iraqê be? Piştî 2003 ez çend bêjim Iraq li haletê la destûrî de bû. Iraq li haletê la dewletê de bû. Iraq beşek bû ji wîlayeta feqîh ewil biryar li Tehran hatine derkirin û li devera kesek hatibû cêbecêkirin emeliya siyasî de. Belê, yanî eva ji ber hindê bû ku ew serokwezîrên berî niha ne pêkgirên destûrê Iraqê bûn lewanê? Tenê hatina niha berêz Mustafa Kazimî ez şêm bêjim nîşaneyên dewletbûnê bi Iraqê ve diyar e, nîşaneyên rêzgirtina destûrê û rêzgirtina qanûnê û Rêzgirtina hevwelatiyên Iraqê ku me mebdeek, prensîpeke gelek muhîm e li desatîrê di welatan de, her madda çardê destûrê Iraqê wextê dibêjit mebdeê muwatenê. Te dewleta muwatenê hevwelatîbûn nebû, belku Iraq pişkek bû ji bîrdoziyê, pîlangêriyê bi taybet yê bi ser Wîlayeta Feqîh ve Tehranê wekî min amaje pê kir. Ji ber hindê Iraq niha berev siyada xwe diçe û berev rêzgirtinê piştî ku çawa bijî Êran dewrekê baş dî fîtila tayîfî li Iraqê de dewr bibînit û Iraq berev heta radeyekî zûr şerê tayîfî jî bibe. Doktor Azad li wan salên borîn yanî 10, 12, 13 salên borîn me dît her kesekî ku dema destûr ji bo wî baş be li demekî Pişta xwe bi destûr digerim dikir lê kesî jî bawerî bi destûrê Iraqê nebû. Gelek jîn heta niha jî dijî destûrê Iraqê ne, dixwazin wî destûrî careke dî ser ji nû binivîsînin. Iraq pêdivî bi serrastkirdin û gorîna destûrê nîne. Bes yek tişt heye, li destûrê Iraqê ew ê berêzê te gotî ku emeliya siyasî berî hatina Kazimî gihande şerê tayîfî û û Iraq berev deryayê gendeliyê bir, ew e destûr ne ew e tu bê Tenê madeyekî cêbecê bikey wextê behsê teşkîla hikûmetê dikey. Eger berê xwe bideye destûrê Iraqê sê fesla de, feslê ewlî behsê hiqûq û hurriyatê ferd tête kirin. Ji ber hindê ez gel berêzê te me. Destûr parçe parçeyî hate cêbecêkirin. Ji ber hindê ev e halê Iraqê bû berî li serokwezîrên berî Kazimî de. Doktor, kî dê piştevaniya Kazimî biketin heta ku ew destûra bê cêbicêkirin û Iraq bibite dewleta qanûnê, dewleta destûrî? Her sê me me li dît madda 47 ê destûrê Iraqê eger amaje pê bikey me li Iraqê tenê deselata cêbecêkirinê nîne te deselata yasadananê ye ku parleman e û bi dax ve jî deselata dadwerî qezaî li Iraqê de ez şêm bêjim Li 2003 were heta hatina Kazimî new'en ma li xiyaba çabijî edaê wacibê xwe de be. Belku pişkek bûye ji ji şikista emeliya siyasî her sê deselat berpirs in ku piştevaniya bi taybet berêz Serokwezîrê Iraqê bike û ji bîr jî neke. Min vê divê di xalekê girîng vêrê amaje pê bike. Li qanûnê me tiştekê hey Iraq ez şêm bijim new'en ma çawa li qanûnê de mixtê kesek 18 sal ne xilas kiribit em bijnê qasir. Yanî negehiştiye temenekî. Iraq ez şêm amaje pê bikem berî hatina Kazimî li jiyê siyasî de sinêl bûye. Ji ber ban belê. Doktor ez pirsyara dawî dikarî bi kurtî jî. Madde 140 beşekî destûrê Iraqê ye. Ereb bi giştî dijî wê ne. Kazimî heta çendê wê karibe wê madeyê cêbicê bike? Yan Kurd çawa dikarin karekî bikin ji bo ew bendê 140 destûrê Iraqê cêbicê bibe ku di qazanca Kurda de ye. Bi taybet jî ser mesela Kerkûkê. Nehêniya serkeftina madê 140 yên deverên Kurdistaniyên veqetiyayî yekrîziya navmala Kurdî ye ew kutleyên siyasiyên Kurd li Bexda li devera Kesk bi taybet jî li bin qubeya Parlemana Îtîhadî ew e. ku li wê rê hestê neteweyî çawa bijî, beravanî ji mafên Kurd bike ne wekû bi hizbî û bi destxistina destkeftên siyasî bo vî hizbê yaxud bo vî hizbê, belkû bi hizra neteweyî û bi bu'dê destûrî hizr ji destxistina ewê madê bikin yaxud cêbicêkirina wê madê bikin ku mafekê destûriyê sirfê girêdaya bi Herêma Kurdistanê û hawlatiyên Herêma Kurdistanê ve. Hizbayetî ew made ser naxe. Ez pê min gelek ronî amaje kirim. Doktor Azad Doskî rawêjkarê yasayê ji Silêmaniyê digel Dengê Amerîka. Spas doktor. Zor spas.